Ji 2011 ve hevdîtin bi parêzerê Rêber Apo re nehatibû çêkirin. Belkî piştî heşt sala cara yekê ye hevdîtinekî bi Rêber Apo re hatî çêkirin. Ev cihê keyfxweşî û şanaziyê ye ku îro çavpêketin bi Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo re hatiye çêkirin. Em vî milî de gelekî keyfxweş în bi dengê Rêber Apo me dîsa seh kir. Lê ev nayê wê manê ku Tecrîta ku girankirî ya ser rêberê me Rêber Apo û dîsa daxwazên tevayî çalakvana daxwazê pêşengitiya heval Leyla û tevayî hevalên zîndana bi taybetî ji 15 hevalên ku derbazî rojiya mirinê birine û daxwazên tevayî çalakvana ji xwe yek e pêşengitiya hevalên zîndana dike û taybetî jî heval Leyla. Ji ber wê yekê ev hevdîtina hatî çêkirin û bi dîsa me dengê Rêberê xwe seh kirî bi di şexsê pêşengê berxwedanê heval Leyla, heval Nasir û hevalên zîndana diyarî berxwedanê berxwedana herê mezin ya Rêber Apo ye ku îro di zîndana Îmraliyê de li ber xwe did şert û mercê herî giran de lê îro dîsa diyar kî yanî me seh kir yanî daxwazê Rêber Apo ji destpêkê de Roja dest bi vê micadelê kirî hetanê niha ji bo aştiya gela, ji bo biratiya gela, ji bo demokrasiyê bînî vê welatî. Her tim rêwiyê vê ye û her tim berxwedanvanê vê ye. Afirênerê ku ji bo aşitî û biratiyê ji gela re biafirîne, ji bo ku nexweşiyê û şidetê û baskiyê û nearamiyê ji vî welatî bibe her tim Rêber Apo çêkerê vê ye û di vê de di berxwedana Îmraliyê de li ber xwe di afirandina aştiyê mîsoger dike. Lê me diyar kir ku divê di vê de hevdîtina hatî çêkirin ji Rêber Apo çend sal derbas bibe, çend berxwedan bê wêdîkirin, bê bilindkirin. Lê herê esasî Rêber Apo diyar kir ku îro û helwesta Rêber Apo bi berxwedana wî hem dîsa hevalên ku di zîndana de, hevalên çalakvan çar qadên qadên Kurdistanê, Ewropa de daxwaz hemî yek e, yek helwest e. Belî ye ku enî dîsa gerek di pêvajoya mizakereyê, pêvajoya aştiyê de ya 2013 heta niha nexşereya Rêber Apo ji bo tevayî gelê Kurd, gelê Tirk, ji bo tevayî gela, ji bo mirovatiyê, ji bo Rojhilata Navîn xweşiyê bîne vî welatî. Her tim Rêber Apo nexşereyên aştiyê, biratiyê pêşkêşî dinyayê tevayî kir. Lê dewleta Tirk nexwest vê bivîne û bereva jî ev nîşan da wêdî kir, xwest dengê Rêber Apo qut bike, dengê aştiyê qut bike, dengê biratiyê qut bike. Lê dîsa hevdîtina ku duhîn hatî çêkirin belî ye enê Rêber Apo dibêje ji cihê ku me me nexşereya aştiyê dest pê kirî pêwîst e dîsa em ji wê dest pê bikî. Ger dewlet ji rastiyên xwe yên ku nî îro em dixwazî biratiya gela ava bikî bereva jî dike, dixwazî qirkirina gela bîne, dixwazî milet hemî tecrîd bike, dixwazî milet hemî qir bike, dixwazî milet hemî bêdeng bike, êdî ti nehêle dengê aştiyê biratiyê bilind bibe. Êdî dewleta Tirk dixwazî vê bike lê Rêber Apo ev îzbat kir ku ne Rêber Apo ne gelê Kurd ti cayê nayê xapandin. Wê vegere ser rastiya xwe heta ev rastî dernekeve holê, heta pêvajoya aştiyê dest pê neke û biratiya gela çênebe ne mimkîn e daxwazên dî jî pêk were. Ji ber wê tecrîta girankirî ya heyî nehatiye şikênandin, daxwazê çalakvana pêk nehatiye. Pêwîst e em erê em vê keyfxweş în hevdîtin hatiye çêkirin lê pêwîst e daxwazê me bi rastî resmî êdî bi belgelî, îmzalî ji ber ku gelek cara dewletên dîktator faşîzma akp xwestiye xapandinê di gelê Kurd de çêke lê ne mimkîn e ew gelê ku bi fikrê Rêber Apo hatî honandin ne mimkîn e were xapandin. Ji ber ku dîsa mecbûr e êdî dewleta faşîst vegere rastiyê, vegere ku daxwazên ku Rêber Apo dest pê kirî ji bo aştiyê, daxwazê çalakvana ji tecrîta ku girankirî hatî ser Rêberê me, ser gelê me hatî wêdîkirin, ev tecrîta were şikênandin, êdî ev ev resmî çêbibe, ne hevdîtinekê me bixapîne û vê berxwedanê vale derbêxe yan jî vê berxwedanê betal bike, ne mimkîn e. Ji ber ku. Pêşengên ku di zindanê de bedena xwe dane ber mirinê Zilkîfa ev diyar kir ku heval hevalên ku heşt hevalên ku di zindanê de bedena xwe dane ji bo azadiya gelê xwe xwe kirine pirekî ji bo ku deng xwe kirine dengekî ji bo qêrîna azadiyê bilind bibe zindana de ev heqaret ev neheqî qebûl nekirî bedena xwe dane ber mirinê ji bo ku jiyanê ava bike ji ber wê ew qasê jiyanê hez dike bedena xwe êdî kirin fedayê gelê xwe kirin. Lê dîsa jî îro em dibînî 7000 însan di zindanê de êdî xwe ji bo pira aştiyê, xwe ji bo dengê azadiyê, xwe ji bo qêrîna azadiyê, xwe ji bo ku daxwazê nexşereyên Rêber Apo were qebûlkirin, were fêmkirin, xelk vê dengî bipê, xer vê rastiyê bivîne îro bedena xwe dane ber mirinê. Ji ber wê yekê em ti cara bi vê nayê bila dewleta Tirk vê baş bizane. Pêwîst e dema dibêje ez gelê Kurd ez ê bixopîne yan ez ê bi tiştekî bi hevdîtinekî kurt ew ê dî bikin ne mimkîn e. Em bi vê nayê xapandin, em bi vê têr jî nabî, em vê bes nabînî ji ber ku me gotiye heta şertê me pêk neyê em ê ne mimkîn e em ji berxwedana xwe navegerî heta dawiyê heta serkeftinê jî em tê de îsrarlî ne.